Silav rêz hevalê têja xişket min bira min hêmî gele bi xêr hatin serçava dubar hatine di huzura hewa de di xizmeta hewa de hevalêt min hevalêt têja xişket min birayet min babetê me şêr bikin layfê me li sê ciha belavet bît tevda press youtube tevda press facebook li peycê min mekî revend her wesa li tiktok tevda press tête belava kirin hêvîdarim like bikin şêr bikin Par vekin, spasî awa dikin. Birayê min, xişkê min, ezîzê min hemî gelek bi xêr hatin. Ser çava û ser sera. Babetê me ya şeve du beş e. Beşê yekê ser koçbera ye ya xwe ew xelkê me yê Kurdistanê ew ê koç diket beref Ewropa serî we betî axivîn û her wisa babetê dî dê li ser Beşek ji Fazil Mîranî bît, beşek Selah Mîranî bît û berêz Kak Welîd Selah Mîranî wê hevalê me hev şeve ye. Dê hindek nihêniyet nîbû me eşkera ket ka çawa hewla terora xwişka wî hatiye danê. Xwişka Kak Welîdî. Di ser me babet axivîn helbet Kak Welîd hîne mîdyasê gerek carayê hatî û yê beşdarî layfet me bî. Çavpêketineka dirêj di gel de ev şeva û hêvîdarên dilê habîn. Xişket min, birayet min, ezîzet min em dihêne ser mesela koçberên Kurdistanê. Ew ê niha li Belarusya, li sinûrê Belarusya û Polonya de. Helbet Hikûmraniya vê desthilatê van seh salan miletê me gihande derecekê ku girêdaneka niştîmanî nebît, hej axa xwe neket, dê derbikevît. Hemî Kurdistanê dê firoşît bes ku ji vî welatî derkevît. Ji ber ku evan hizba ev vê desthilatê wel genca kir, wel xelkê me kir, wel pîra kir, wel zengîn û dewlemendî kir ku çi bihayek vî welatî nemînît. Ez êkî ji wan bûm ku bi welatê xwe bi cih hêlay û ez ê ewilî nebûm û yê dîmayîkê jî nabim û niha jî em ê dibînîn bi hezaraha bi hezaraha xelkê me yê derdikevît. Kesê zanayê li gel, xwedan şehadeyê li gel, xelkê pale û cûtyarê li gel, xelkê mamostayê li gel, hemî çînê li gel û yê derdikevin. Ev derkeftine helbet netîca Nebûna edaletiyê ye, nebûna yeksaniyê ye, nebûna azadiyê ye, nebûna serbestiyê ye. Mirovê Kurd di Kurdistanê de yê azadî ne, yê serbestî ne, bi keramet najît. Yeksanî nîne di welatê me de. Eger bere xwe deynê hindekê li ber esmana dijîn û hindekê li erdî jî di nav teqdê de. Xelkê me êdî ev welate yê li pêş çawa reş bî hindî ev e li desthilatê de bin. Teb'en hatina wan rêkeka geleka bi zehmet e, hatina wan rêkeka geleka bi tehlîke ye. Ne ya bi silahî ye û parekê mezin jî divê da serf bikin. Ca gelek kes dê bêjin manê eva parê heye bo dê bişerefin. Heke pare neba tu şaşên derkevin. Yanî pare ne esas e. Ê di nav xwe de zengîn in. Min êk dît zêringir e. Zengîn e wez'ê wî baş e. Bes te jiyana lê kiriye cehenem li Kurdistanê. Bê kehreba, bê av, bê xizmetguzarî, nebûna emanetê, nebûna zemanekê, nebûna edaletê, nebûna êksaniyê. Her roj êkî li erdekî digirin, her roj êkî li erdekî dikujin. Yanî ne yasa heye, ne ne hikûmet heye, tiştek nîne. Fewza ye, mafya hikûmî diket. Vêca zengîn û feqîrê me divê derkevîtin. Zana û nezanê me divê derkevîtin. Mixabin em welatê xwe bêlî bes ez li domeyê vî xelkî nakim. Ez li domeyê vî xelkî nakim ku derkevîtin. Hevalê te ya dibigehîne ser Belarusya. Tam Belarusya girêdayê Rûsye rast e dewleteka serbixwe ye bes tu çê bêjî wekî Qubrisa Tirka û Tirka ye. Yanî ewa Rûsî bêt Belarusya dike. Belarusya beşeke ji Rûsya me bêt me nebêt her çend du dewletê jêr cuda ne. Sîstemê wê sîstemekê diktatorî ye, sîstemekê yê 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 dûr e ji hemî binemayê demokrasiya û azadiyê, hilbijartinê sexte wekî Kurdistanê têne kirinê û mafê mirovan li wê rê gelekî binpê kiriye. Belarusya. Taban Belarusya li gel Yeketiya Ewropa, Belarusya li gel Yeketiya Ewropa kêşe geleket mezin e teyne. Muşkîle teyne. Belî heyva çar bû ev sal ez bawer dikim teyarek li esmanê Belarusya firî îna xwarê ew teyare û jurnalistek rojnamevanek tê de bû yê muarizê wa îna dereva ji teyarê girtî. Yanî tu berxwe tu dewletek teyarek ser esmanê wê re biçî çi wê teyarê bîne xwarê û kesekî tu wê teyarê de bigirin û bîne derve. Yanî me çi dewlet e. Yekêtiya Ewropa abluqe yan uqubeyê daraye ser Belarusya Yekêtiya Ewropa û gelek tişt dijî wa ye dikirîn dijî Belarusya ku ketiye bin fişareka aboriya mezin de. Helbet eger Rûsî dema wê neke dê herifît. Karta penabera, çawa me dît Tirkî karta penabera beramber Ewropa bi kar îna ta hedekî pîjek serketneka biçîk îna lê pişt û pişt hat hindek tenazil Yekêtiya Ewropa bi wa kirin ji ber ku sinorê Tirkî li gel Sûriye ke Sûriye şer bû sinorê Tirkî gel Iraqê û heta dîmayîkê û ew ê ji wêrê jî çûn Barafete xelkê Sûriye û Iraqê û Îranê û Efxanistanê bûn. Ev bû sebebek ku min barekî bidine Tirkî ku bişê Tirkî bêjtin ez çi bikim em ê tatîla nav welatê min de 10 12 milyona ez teşê bû. Muhîm Tirkî jî ew karta penabera bi xwe bi kar tîna. Eger serkeftineka biçîk jê îna bî yanî li dîmayîkê Yekêtiya Ewropa yanî sinorek bi Tirkî dana ser vê tiştî. Li vê re Belarusya Ku bersivdana Yekêtiya Ewropa ket Belarusê rabû karta penabera bikarîna. Karta penabera dijî Ewropa bikarîna. Taban ev penaberê duke çûne wêrê ege em berê xwe bideynê sedê notiş wan Kurd in û Kurdên Iraqê ne. Hindek Erebên Iraqê li gel heyn bes yê welatê dî li gel nînin. Çawa dê em zanîn ku ev planê Belarusya kirî dijî Yekêtiya Ewropa hikûmeta herêmê jî tê de beşdar e. Hikûmeta herêmê bila her nika xwe pela bêjît ku bi peywendî pê nîne û çi eleqe digel nîne. Ev e rastî ne. Ev e rastî ne û çi esas jî bo nîne belku hikûmeta herêmê ya beşdar e planê Belarusya de bo karênana karta penabera dijî Yekêtiya Ewropa. Ji ber ku ev jimara hinda mezin 6000 û 7000 û 8000 û 10000 kes id firokxana Hevlêrê re firîn û çûne Belarusya û hikûmeta herêmê li Misirî dît, zanît, kom kirin, kom kirin, rêk daye, rêk daye, rêk daye. Bû çi Belarusya berî heyvekê hat gute xelk kerine sinûrî. Bi çîrokek gotê çiku jimareka baş kom kire da xwe ewilî. Jimareka mezin a Kurda kom kire li wê. Ib muwafeqeta hikûmeta herêmê. Hikûmeta herêmê jî hikûmeteka bazirganî ye. Êk wisa hizir dikir ku ev xelke yê bila biçît na muhîm e bo me. Dê barê me sivk bî. Du Hetmen nika wa tiştek ji Rûsî wergirtiye û tiştek daye. Sê mumkin e bo hikûmeta herêmê bibine karteka bazirganî jî. Misahameyeke biket. Rêk pê da hikûmeta herêmê rêk pê da. Yani bo na muhîm e Kurdê tu li sinorî bi serma de bimirin bibine şerê şerê du du qutba bo wê na muhîm e. Muhîm hindek tacir û bazirganê wan faydeyê bikin. Muhîm ez bêjim hikûmeta herêmê ya mutteheme di vê noqtê de. Hindek xalê diyê teyn nayêne gotin bes eger tu bere xwe bideye mîdyaya Ewropî mîdya Ewropî bi taybet ez bere xwe deme ya Almanî yani ev planê hatiye kirin Rûsî Belarûsya. Rûsî û Belarûsya dijî Yekîtiya Ewropa bersiveke bo wan uqûbêt Ewropa darayne ser Belarûsya. Kî bi kar înaye? Kurdêt me yê Başûrê Kurdistanê. Ew ê bi kar înayn. Min gelek pê nexweş e ku ez vê bêjim ku Yekîtiya Ewropa dibêjin em va qebîl nakeyn. Em va nahêlîn daxil bin. Ne ku ji ber hindê newet harîkariya va bike, belkû tenazileke bi wan beramber Belarûsya. Qebîl nakin ev fişarê di Belarûsya bi rêka penabera diket, kevne bin wan fişara û vî tiştî qebîl kin. Em ê dibînin xelkê me yê dibîte qurbanî sinora. Yê dibîte qurbanî sinora û yê di rewşeka geleka xirab jî de. Li vê re. Xelkê me du cara bû qurbanî. Êk ew ê li gel sinora hinde sal bû li Kurdistanê di bin zulm û zoriya vê desthilatê qurbaniyê tewa bûn. Nûke jî hatin viyan jiyana xwe xilas kirin bêne Ewropa ketin bûne qurbaniyê planeka diya nêvdewletî. Bûne qurbaniyê planeka diya navdewletî ew jî ya Bêlarûsya û ya Ewropa Rojava ye. Eger ev pera bere nûke biçine Ukrayna biçine erdekê dî ez bawer dikim dê Ewropa wegrît. Bes ku di Belarûsya re bihêne û li ser sinora birawestin geleka bi zehmet e. Yani ez berê xwe bideme mîdya Elmanî bijin em qet van fişarên Belarûsya ser me dike pireka penaber em qebîl nakîn û em dê li dij rawestîn. Bo min nexweş e wek kurdek, wek mirovek ez wan zaroka wan xelkê li wê re bibînim di wê rewşê de bin. Ez hêvîdar im rêk bo bête vekinê û ez hêvîdar im ji wê xelkê ew ê li sinûra jî. Yanî gelek caran min ê gotî birayet min ezîzet bin hindek wereqa binivîsin xwe terîf kin hîn kî ne. Hîn kurd in, efxan in, terorîst in, sûrî ne, ereb in çi ne. Yanî pizarayên me êkî ji wan plakatek nebilikiriye. Me dî hindekê çêkirî me muhawelekê dike bo virekin. Divê tu xwe terîf keyî. Wextê mîdya canî dibînî bizanîtin ku tu yê ji ber zulma hikûmeta desthilata herêmê re bî. Tu beşdarî çi planet Bêla Rûsya me bî dijî Amerîka. Te divê jiyana xwe qurtal keyî. Te divê biçî jiyaneka baştir bijî. Hîn ew ê li wî sinorî hewl bidin hikûmeta herêmê riswa kin ku ew in sebebê koçberiya hewa. Eger hikûmeteke adil hewa li Kurdistanê xelkê me koç nedikir, xelkê me derbedir nedibû. Eger edalet heba, azadî heba, demokrasî heba, êksanî heba xelkê me ji Kurdistanê nederdiket. Yê derdikevî çiku zulmeka heyî, tehemulê nake dêdî. Nûke sinûr bihêne vekirinê, 80% 90% ji Kurdistanê dê derkevin. Dê bes gender û dis bînin. Eva rewşeka xweliqandî ku xelk berê xwe bidete agirî, behrê, sinûra xwe berê xwe bidete kuştinê bes ji vê rewşê xilas bibîn. Hîn dibînin pîremêr û pîrejinê li gel, zarokê li gel, her kesekî divê derkevît. Eva welat pêş çavê xelkê reş kir. Eva welat pêş çavê xelkê reş kir. Çi xweşî bo xelkê nehêla. Ca ev wez'ê nû ke ew tê de mixabin, mixabin ez wisa dibînim dîv mîdya Ewropî mumkin e sibehê biryarekê bidin û hemiya daxil kirine nizanim. Bes dîv mîdya Ewropî û mîdya Elmanî ez dibînim û berê xwe demê qet rêkê nadane ku eva daxil bin. Eva rastiyek e, rastiyeka tehl e, bes ez ê wisa yê dibînim. Ji ber ku yê dibêjin eva şer e, şerekê dî ye Rûsya û Belarûsya li gel me diket bi rêka penabera. Boçî Rûsya û Belarûsya bes Kurd jê girtin? Cihê pisyarê ye, werin sehkenê. Boçî çûn bes Kurd înane wêrê û berê we da sinûra. Boçî Sûrî netînan, boçî Efxanî netînan, boçî Îranî netînan, boçî Yemenî netînan, boçî Lîbî netînan. Boçî ev welatê dilê şer kes neyîna, çûn bes Kurd înan. Ev jî cihê pisyarê ye. Ji ber ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ya beşdar e di vê planê de. Îran neşet beşdariyê biket. An Rûsî bêjine Îranê werin xelkê hev bînin beyne Ewropa. Belarûsya neşet bêj çîte Sûriyê bêjine Sûriyê ka mende lacê av virêke. An de xelkê xwe virêke. Bes dişit bêjine tacir û bazirganê di Kurdistanê ka dek mirovê xwe firûşe me. Da bikeyne serê rimê û dijî Yekêtiya Ewropa bi rastîn. Eve rastiyek e, eve heqîqetek e. Em divê di vî babetî binêrîn ne ji dil, belku bi eql. Rast e dilê me yê disojît. Bes em divê di eqlê xwe jî bêne şûrîn. Em layê diyê vê meselê berê xwe bidêne, diyê vê yariyê em berê xwe bidêne. Boçî nûke Kurdek di welatekê dî re bête Ewropa derekê derê bes boçî Belarûsya re bête rekê re derê. Ew pisyara ji xwe kir. Em hêvîdar em hemî tê bigehîn. Babet babetekê siyasî ye. Babet şera û milmilanê navbeyna Belarûsya û Rûsya de gel Yekêtiya Ewropa ye. Pişt perdê gelek tiştê diyê teyîn. Ez li vê re dibêjime xelkê me ew ê li wan sinor e. Hêvîdar im, hêvîdar im. Bi xwe. Dirûşma binivîsin ka yê boçî derketîne. Kî ne sebeb? Ne bi kurdî jî. Ji NRT bigerin. NRT mûsîka mehelîya baş e. Qezîya xwe bikene qezîyeka ewropî. Bo min ne bi kurdî jî binivîse. Here bi îngilîzî hindek kelîma me yê di Facebookê xwe de belave kirî, me yê çê kirî, me yê ew kirî. Herin hindek dirûşmê bi îngilîzî binivîsin da mîdya ewropî wextê belave dike bizanê hînkîna wî ji ber çi hatîne. Da piştgirî bo hewa hebîtin. Tu her NRT bike hewar, kesê aşterî niha li Ewropa. Dirûşmê xwe bi îngilîzî binivîsî ka hîn bo çi hatîne hewa çi divêt. Binivîsin hîn qebîl nake bibine yariyek ya hîn bibine ewîdiyek beşek di şerê navbera bêna Rûsya û Yekêtiya Ewropa de. Hewa Kêşet xwe ye têl Kurdistanê hînê ji ber zulm û zoriyê re bîn, hînê ji ber hindê re bîn ku demokrasî me edalet nebîye li Kurdistanê hînê ta tîn jiyaneka baştir bibînin Ewropa. Van dirûşma bilind kin. Ên artî bi tinê têra hewe naket. Desthilata Kurdî hez ket hîn bi şev roj bi NRT bavin. Ez hez nake tu êk dirûşmê bi îngilîzî belav vekey di mîdyaya cîhanî de. Ez hêvîdar im hîn vê xalê tê bigirin. Hevalê min, xîşkê min, birayê min em dê berî biçim ez gel kak Welîdî çavpêketinê bikim babetê me li ser Salah Mîranî ye, li ser Fazil Mîranî ye, kak Welîd Salah Mîranî dê mêvanê me ye ev şev e bes ez berî ku Mêvankem daxilî studyoyê de kak Welîd Mîranî vîdeoyeka kurt bina heyî pênasek bû kak Welîdî. Kak Welîdek ye ew xwe pênase kir çi kar kir. Piştî wê diçime çavpêker nêrgel wî. Navbireka kurt û dê di ber dewamê de biçe ber gel hewa. Navê min Welîd Selah Mîranî ye û li Holanda Welîd Miho ye. Min salê 91 min hatime Holanda dest xwendinê xwe kir û xerîcê master analîz kîmya me li Zankoyê Amsterdam. Çar sal min kar kiriye li zanistê top kîmyayî li Kuliyê Antwerpen li Belcîkayê û li Zankoyê Denîmark û haliyen nûke min mamoste me û lêkolînerê zanistî me yê top kîmyayî li Zankoyê Groningenê li Holanda. Min beşdarî 15 artîklê zanistî me û li dinyayê hemûyê ev artîkle yê belav bûyî. Ew sal, salê 2021, Dibite du artîkl dê lê zêdetir dibit li ew lînke eşkere dibit bo we dê parve ke. Zor spas. Zîrek Kak Welîd Selah Mîranî ye. Ez bawer dikim hîn hemî dinasin gelek heleqa de bûye mêvanê me û Kak Welîd êk ji wan kesa ye yê ku rastiyeka geleka mezin ya tawanên babê xwe di wextî de aşkera kiribû. Babê wî ke berpirsê asayîşa Akrê bû, berpirsê parastinê bû li Dihokê, gelek dezgehên emnî daye şûr kirî. Gelek tawan kiribûn Selah Mîranî, kurê wî Kak Welîd ke kesekê çalakvan e, kesekê hişyar e, kesekê biwêr e, şiya tawanê bavê xwe eşkera ket û bîte mêvanê me çend heleqe da. Kak Welîd tu gelek xêr hatî ser çavan. Silav Kak Mekî. Silav bo te û silav bo hemû çalakvana û silav bo tevda pres, silav bo dengê azad. Her bijît, her bijît kak Welîd. Pê xweşhalî ku tu careke dî bûye mêvanê me. Kak Welîd te bernameyê me yê çûyî dît ez bawer dikim ser Fazil Mutnî bû. Em dê bêne Fazil Mutnî ji ber ku eşîreta Mîra pêxweşî ne bêjine Fazil Mîralî. Bi gote min gelek nav hatin ku dî bêjê Fazil Mutnî. Te ew bername dît kak Welîd? Belê kak Mekî bernama axir bernama te li ser Fazil Mîranî bû û keça wî bû. Rastî min hez kir ez beşdar jî bibim bes min wext nebû ji ber wê yekê ez ê nûke hatîm ez jî li beşdar bim li vî layfî danê. Te hindek tişt gotin layfî danê derheqa kiça Fazilî danê. Rastî wekû ez zanim hemû rast bûn. Hemû rast bûn û ez jî hez dikim hindek tişta lê zêde bikim. Belê belê. Baş e kak Welîd hewa jî gulê bû ku ya xwe kuştî û nemaye sax wek Fazil Metnî ew îdia kirî yanî hewa jî ew tişt malta gulê bû ji ber ku bi îhtîmalî mirovê lêkin gel. Belê kak Mekî belê bo me hemiya hatibû gotin ku ku keça wî ya xwe întîhar kirî. Ew xwe çend qas bû nebû. û hemiya jî yanî eşîra mîra jî û babê min jî û yên nêzîkî wî hemiya dizanît ev e rast nîne. Zanît ev e rast nîne bes kes neşiya bax vet hemberî wî. Belê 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 belê. Baş e kak Welîd tu Wek bav Fazil Mîra Fazil Mutnî tu çawa dibînî? Yanî Fazil Mutnî bavek bû yê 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 qasî yê tundûtîjî li beramber eyalê xwe dikir û kurê wî hindek bawer dikir nesaxiye tey û kêşiyet xêzaniyet mezinê tey. Yanî wek bavekê faşil û nika xwe bi serkirdekê hizbekê dibînî tu xwe bi serkirdekê miletekî dibînî. Tu dibêjî ew bişêt miletekî yanî ser bide wek serkirde mala xwe de serketî nebît. Mustehîl e kak Mehî. Mustehîl e. Însanek li mala xwe danê zulmê biket hemberî keça xwe, hemberî kurê xwe û hevjîna xwe ew dê çawa nişêt welatekî rêvebet. Miletekî dê rêvebet. Kakmekî ev ev cûrên însanan, cûrên însanên nefsî yê nexweş in, bes bo xwe ne û bo şexsiyeta xwe ne û bo berîka xwe ne. Yanî ew amade ne biçikê xwe jî yanî pêlê bikin. Yanî ka Fazilî çi kiriye? Fazilî çi înaye serê malbata xwe? û serê xelkê bi zilm û bi kuştin û bi te'dayî ev e êk e. Bes yê doyî jî babê min jî eynen ew pêngave di jiyana xwe de avêtiye. Hem. Em neke ser wê babetî. Kak Welîd. Belê. Kurê Fazil Mîray te gotî ew jî li gel bavê xwe ne avîtin û ew jî li gel ne bes kuştin. Belê ji ber wê yekê min hez kiriya ez layfa derbas bûyî ez li gel we daxil bim. Çunku kurê Fazil bişne piştî ev rodane hatî kirin û keça wî çûyî kakmekî heta vê saetê naxvet. Heta vê saetê Yê li Emrîka ne, yê karê xwe diket, şorê xwe diket, hemberî babê xwe rastiyaye û heta vê saetê jî neçûye li Kurdistanê û bişte Kurdistanê jî ekîd hête girtin û îşkencekirin. Hemberî babê xwe rabûye. Hemû dizanin. Hemû eşîra me ya Mîra yê nêzîkî mala Fazilî vê zanin. Navê wî Zagros e. Zagros wekû em zanin û gel biçikî dî yê Fazilî keçên wî û Zagros kêm endam in. Kêm endam in. Yanî neşên hemberî babê xwe rabin. Yê hemberî babê xwe rabûyî û fehîma ye. Ev her du ke. Hemberî babê xwe yê rabûyîn. Bes yê dî neşên. Ew yê li Kurdistanê ne. Yê li Hewlêrê. Yanî Fehîma yê reftarên babê xwe ne û peywendî li gel babê xwe nîne û dizanin ku babê wan însanekî mujrim e û neyê dirust e. Belê. Ev tiştek nav malê hewa de ya diyar e yanî dizanin hemî. Hemû diyar e. Li eşîra Mîra li hemû kes vê dizanet. Hemû kes jî şêd vê tekîd biket. Belê. Ha min eva nezanî eva jî dijî. Ber wê yekê li vî layfî de ne ez dengê xwe digihîme Hîwayê. Hîwa dengê min biket. Hêvî dikim kak Hîwa tu jî wekû min were pêş. Tu neheqiya babê xwe tu qebûl nakeyî em wê dizanin. Em zanin tu însanekî çak î. Tu ser însanekî însanekî ser rêka rast î. Were, were, çend tu ji me hemiya baştir zanît, babê te çend neheqî kiriye hemberî xelkê, çend kuştin kiriye. Tu jî were zamîrê xwe hertah ke. Em zanin tu însanekî çak î, ser rêka rast î. Saet xweş. Em jî dengê xwe têxîne gel dengê te. Kak baş e kak Welîd me gelek cara got yanî Fazil Mutnî nav eşîra mîra xwe çi bînît yanî xwe axayek bînît xwe tiştekî muhîm bînît. Belê kak Mekî Fazil Mîranî xwe dibînte serkêşê mîra. Yani heta bo îtirafê li axay jî nakit, axayê me. Navê wî Şêx Amir e. Şêx Amir jî ji binemala binemala Perfo ye. Yani eşîra me du parçe ye. Parçeyek li Rojavayê Kurdistanê ye û parça din jî li Başûrê Kurdistanê ye, li minteqa Zimar. Yani Fazil Mîranê îtirafê kesê naket, xwe tenê dibînet û bawer bike hemû mîrayên me yên perîşan û mîrayên me yên bindest û feqîr hemû kesekî serê Fazilî nevêt. Em wê hemûyê dizanin. Bes kes neçê dibaxivit. Wê yekê em hez kin gelê me û taybetî eşîra mîra hinde îhtîmamê nedine ve însanên qatil û diz û gendel mala xwe da kirî û li hikûmetê da kirî û yê her berdewam. Belê kak Mekî. Belê belê. Kak Welîd Selah Mîranî û ez bawer dikim birayekê te bû ev rêka hindek kirêgirtiya rêka parastina partî Diayek belavet kir ku Mekî tehdîd û hereşa li Welîdî diket û tîrî têt avêtin. Û Welîd yê bêçare ye, Welîd yê qutayî, Welîd yê hulekî yê ha û nizanim çi û heta dîmayekê ku Mekî bi hereşe û tundûtîjî beramber Welîdî radibî tîrî te di bernama de têt avêtin. Tu bû vê eqliyetê çi dibêjî? Ev e eqliyeta wan e kak Mekî. Çunke hekî kesek bihêt rastî baxivit bo wa bûye şok. Yani bo Selah Mîranî bûye şok. Bo Fazil Mîranî bûye şok. Bo eşîra Mîranî bûye şok. Ku Welîd bihêt layfê danê hemberî babê xwe baxivit. Yani ez gehişme hedekî min neheqî min qebûl nekiriye. Ez û xwe yê hatîm çend cara min telefona te ya kirî Em ê welatekî Ewropî dijîn kak Mekî yanî vê rê mafê mirovî heye. Yanî te neheqî li min kiribit ev e polîsê heye, ev e mehkeme heye, ev e ya hemû tiştê heyî. Ez li mala xwe, ez li karê xwe, ez ê li zankoyê karê xwe dikim. Yanî çawanê kak Mekî dê zorê li min ket min bîn te vî layfî danê. Ez ê bi dilê xwe, bi ruhê xwe, bi keyfa xwe jî ev rûke jî hatîm. Ez yek tiştê tenê pojman im kak Mekî. Yek tişt tenê dibêjme Selah Mîranî ez jî pojman im. Diviya berî 21 sala ez bihatiyam vî tayfî danê. Berî 21 sala ne evrûke. Ez ez vê tenê ez yê pojman im. Nega kesê te'dayî min nekiriye, însanekî serbixwe me, mamosteyê lêkolînê zanistî top kîmya me, Li Maastricht Zankoya Holanda. Yanî ez ê çawa lê neheqiya babê xwe dê qebîl kem? Ez ê çawa lê dê qebîl kem ku mekî min bi zorê bîn te layfê de? Ev tişta hîç nîne û hîç bingeh jî nîne ebeden, ebeden. Helbet Kekê Welîd însanê bi aqil, însanê têgehiştî, însanê zana, însanê çavvekirî dê ve rastiyê zanîtin. Lê mixabin ev propagandêt erzanêt ew dikin, ev propagandêt ew ê zûrêt yê yê bêqîmet nabine rêgir, ne bo min û ne bo te ku em rastî aşkera bikin. Ji ber ku em vî bi erkê xwe dibînîn, em vî bi karekê niştîmanî dibînîn, em hindek rastî aşkera bikin. Bi rastî Kak Welîd nimûneke ez hêvîdar im ev nimûneye gelek dubare bibî di nav Kurdistanê de. Nimûneke min di Rojhilata Navîn de jî ev nimûne nedîtiye ya Kak Welîdî kirî ke bavê wî berpirsekî emnî bûye û hat ser tawanên bavê xwe axiftî û ser kuştina Bavê wî kirî li gel xelkê bêguneh. Êk ji wan Ezo Xirotî bû ke Kak Welîdî eşkera kir ku bavê wî Ezo Xirotiyê kuştî û ew şivan ew me gelek cara behs kirî, mixabin em negihiştine hêşta çi netîceka dirist ku malbata wî şivanî em diyar kin ew Ezo Xirotî ew ê ew ê Selah Mîranî teror kirî. Kak Welîd tu Te qenciyeka mezin kir û te girêkeka geleka asê vekir. Ew jî te bi kujê Ezo Xurit eşkera kir ke Fazil ke Selah Mîran ye. Tu helwêstê malbata Ezo Xuritî çawa dibînî? Çi kir? Çi got? Spasiya destpêkê gelek spasiya te kir. Min dengê te waye teyn ha. Min dengê te waye teyn ke dinyayekê spasiya Kak Welîdî dikin û dibêjin eva Kak Welîdî bo me kirî em çi car ji wî nakin. Lê ez nizanim piştî van ehdasa sulhek hate kirinê, parek hate wergirtinê ez nizanim te çi melûmat ser vê hene? Ekîd kak Mekî, ekîd babê min bi para devê kurê Ezoyê Xoritî û navê êkê Dilbirîn e û yê dî Abdullah ye. Devê wa bi para yê girtî. Bi para yê girtî. Yanî yekê Abdullah û Dilbirîn yanî divêt xwîna babê xwe nehêlne li erdê. Bab yanî babê te hatibû kuştin me hemiya dizanî li Xorit û Dilbirîn yanî babê min gelekî arîkarî dikir ku bide te şolî û kiribû aşayîş li Akrê Dewam dikir me hemiya zanî ku babê min babî wî kuştî. Çawa em zanin bila guhdar hemî bizanibin babê min xwe yê gotî. Ne êk carê bi seda cara gotî di mala ku danê. Yanî dayika min dizanit. Dayika min hecî ye. Dayika min hecî ye dayika min vê zanit. Û wehîd zanit. Yanî bo me yê gotî ewî xwe yê eşkere kirî. Ne em hatine li vê rê ji ber ku bêje. Û Tilibirîn razî bûye an razî nebûye kak Mekî ew yanî ez hêvî dikim ku mala Ebdulezîz Koretî gel Selah Mîranî muşkila xwe hel bike bes ne ser esasê para. Yanî bila lê bila ku du li efû jî bikin. Ew û kêşa wa ye em feqet hatin û û tişta me zanî em wê bêjin ne kêm û ne zêde. Waya. Kak Welîd bisyar xwedî tiştek e. Min dengoyek gulê bû ya min sohbetek gulê bû û babê te neheqiyeka geleka mezin ne bes beraber te kiriye wek tu kurê wî belku neheqiyeka mezin kirî beraber kiçeka xwe jî ke wî te xwîşka te. Tu sê û mersebê bavî. Belê kak Mekî. Navê xwişka min Nesrîn e. Nesrîn. Nesrîn. Nesrîn ji me hemiya ya êkê bû. Yanî biçîka wî ya êkê bû. Yanî ya me ya mezin e. Em hemî ji wê Xwişka te ya mezin e. Belê. Nesrîn însaneka mezin bû, aqil bû û karker bû, şolker bû, bû mala xwe bû xwe jî. Kak Mekî sala notonehê notonehê babê min bi zorê, bi hukmê zorê, hukmê eşîrtî bi zorê ev kiçe da kurê meta min. Kurê meta min bi zorê da û Nesrîn eve hemû kes zanit. Eşîra mîra hemûyî hemû dizanin. Yani ev tişta ez dibêjim hemû kes wê agadar e. Nesrîn kak Mekî bi te'dayî dan û sala 2000 2001 Nesrînê li Hollanda bavê min gote îlla îlla bi zorê tu îqama wî çêkey vîza. Da kur ji Kurdistanê bête Holanda. Bes Nesrîn ew zewace ne bi dilê wî bû, bi zorî bû kak Mekî. Nesrînê gote ez îqama wî çênakem, ez vîza wî çênakem. Rabû Wehîdî, ev Wehîdê wekû bavê xwe zulmê diket li kompanya. Rabû ev Wehîde Birayê te Wehîd. Wehîd birayê min e, sala ku du heyvaş min meztir e. Wehîd rabû Nesrîn bi tehdîd kir. Bi tehdîda kuştinê. Yanî Wehîdê birayê te xwişka xwe tehdîd kir bi kuştinê. Tehdîd bi kuştinê gote ez ê te firêkime li Kurdistanê. Ew wî wextî bavê min midîrê parastinê bû li Duhokê. Wehîd li vê rê îtîfaq kir gel bavê xwe gote gote Nesrîn vîza îqamê çênaket û hevjînê xwe rabû Wehîd bi rêka bavê xwe îtîfaqa bavê xwe tehdîd kir ku firêkin ku firêkine li Kurdistanê de bikujin. Îtîfaq ew bû ku Nesrînê firêkine bi Kurdistanê bi zorê bikujin. Û tête bîra min kak Mekî wî şevê jî Wehîd çû def Nesrînê bi destê xwe û du şeq jî yê lê dayîn, du şeq. Ez ez mal bûm, ez hazir bûm wî wextî danê. Bû bû spêde saet pêncê spêdê kak Mekî roja dî spêde pêncê Nesrîn û xwişka min Evîn. Xwişeka dî min heye navê wê Evîn e. Her du çûne polîsê. Yanî ji berî em hemû ji xew rabin pêdê saet 5. Tehdîd tehdîd lê hatibû kirin, îşkence hatibû lê kirin û kiçe jî ba tirsiya bû, bizdiya bû. Rabû çû xwe teslîmî polîs kiriye heta vê saetê ye. Heta vê saetê yani ev bû serê 20 sala ev rodane li sala 2001 bû. Ev 20 sal e min xwişka xwe min nedîtibû. Piştî ez hatime li vî layfî danê kak Mekî layfê Tevda Press xwişka min û xwe peywendî li min kiribû. Rêka cihê min ê karî. Zanî ez li kîrê kar dikim hemû li Googleê heye li înternetê. Peywendî min kiriye û ez çûme li dev xwişka xwe û rastî însaneke karê xwe diket û însaneke pak e. Ev tişta Wehîd û babê Wehîdî hemberî vê keçê kirî zulmeke herî mezin e. Zulmeke herî mezin e û ji ber wê êkê ez gelekî pê kêfxweş im nûke nûke ez zanim min xwişkek heye. Şukir, şukir. Yanî te 20 sala xişka xwe nedît, bi rêka ew programê te li gel me pêşkêş kirîn, xişka te Nesrînê peywendî bi te kir we careka dî û du dît. Nesrîn tirsit gava ew wextê ez hatime di vî layfî danê bû Nesrînê diyar bû ku ez û babê xwe jî yê jêk çûyîn. Yanî ji nîkanî bû wî jî bawerî çêbû silav kete min neka kiç ya tirsiyayî. Ew neşit bişte dev Wehîdî an dev birayekî min ê dî. Çimku bin bin tehdîdê de ye. Heta ev rûke. Yanî wê rojê wextê spêdê rabî çûne polîsî xwişka te Nesrîn ya çûyî û heta nûke peywendî li gel Selah Mîranî Wehîdî wanî ne, vê dimayekê peywendî li gel te kirî ew jî bi rêka bernameyê dibe. Wisa ye ne? Belê. Rast e kak Mekî. Rast e. Yanî Wehîd nûke midîrê DNU ye yê şerîkeka naftê ye li Zaxo û cinsiya Hollandî heyî û xwe însanekê modern bînî bes eqlê wî eqlê jengî ye. Hereşê di kuştinê li xîşka xwe kirîne û bete Kurdistanê ew Selah Mîranî bikujin yan zewacê bi dilê wan bikin û bidine êkî. Teb'en ev e êk ji wan muşkîla ye yê ku revenda kurdî tê de dijît. Hindek kesê teyên eqlekê jengî heye dê çin weke dê kurkî jî în nevêre. Ew zewac em me gelek cara dîtî dewamê nake û jêk vedibin û dibite sebebê gelek meşakila. Mixabin yanî ev eqlê jengî di nav me de hebî. Kesê li bara rat bin û mezin bin. Fêrî azadiyê dibin, fêrî jiyaneka dî dibin. Ew kurê ewî kurê meta min. Kurê meta min. Navê wî jî Welîd e. Navê wî jî Welîd bû. Aha. Welîd piştî ev rodana hatî kirin û xwişka min çû xwe teslîmî polîsê kir. Piştî salekî duya ji qehra li mejiyê wî nizanim hindek nexweşî çêbûn emrê Xwedê kir çû ber dilovaniya xwe. Yanî Selah Mîranî dîrekt û îndîrekt zulm li wî jî kiriye heta çû ber dilovaniya xwe. Belê, Xwedê jê razî bîtin. Kak Welîd, Xwişka te ya amade ye bihêt behsê vê zulmê bi me bike li bernameyekê me. Te li gel axiftiye. Em vê re helbet silavet xwe digehînê, rêz û îhtirama xwe em digehînê. Kiçeke azad e. Ez hêvîdar im eger qebîl ket bibîte mêvana me, em me pêxweş e ji ber ku kiçeka zana û têgeştî ye. Tu çê li gel bavê ser vê babetê? Ez ê gel axiftîm jî û ew jî dê hizra xwe ket, dê tevkîra xwe ket, pakiç e û ew ê jî mala xwe heye û jiyana xwe heye. Çunku ew ne wekû min şêt bihêt çawa nê bême te kakimekî. Ez kesî rastî ez natirsim çunku nûke bavê min û birayê min jî tehdîd xwe li yên min jî kirîn. Yanî min ser îşareê jî bibînin dê min kujin. Yanî xwişka min jî divêt xwe hazir biket. Yanî mala wê ye cihê emnî bit. Em ez jî gel axiftîm gotiye ez ê hizra xwe kem û ez hez kem bihêt. Çunku Nesrîn tawanê babê min hemiya dizanit û kuştina Ebdulezîz Xûritî û kuştina Işvanê 17 salî û hindek tawanê dî jî ew dizanit yê ez zanim. Yani ez yê digel axiftîm ew dihêt ekî hazir bû amade bû em dihên înşallah. Gelek baş e. Kak Welîd wextê hewa êk û du dîdî tu wek birayek ew wek xişkek hîn li ser Dirindeya Selah Mîranî axiftin ku çi bi serê te înaye û çi bi serê wê înaye û çi kiriye û çi nekiriye. Diger tişta xaftî piştî 20 sal. Ez nizanim ez çawa nê bijme te hekî ez nota bi sadê ji babê xwe aciz bûme yanî ew hizar bi sadê ji babê min ê aciz bûyî yanî ew zulma babê min wê kirî kesê nekiriye. Yani babê min zulm wê kir û zulm li min jî kiriye. Wekû min bo te gotî ez girtibûm li zindanî li sala 2017 li aşayîşê li Hewlêrê. Yani îşnîkanê me tişte hemî bo xwişka xwe gotin ew zanit babê min çi cûrî însanî ye. Yani ewê got elhamdulillah min xwe jî qurtal kiriye. Ev babe min nevêt. Ev babe min nevêt. Bes kiç jî zor tirsiya yani ez biçûam def. Çunku piştê hatime di layfî danê bawerî po çêbû ku ez û Selah Mîranî yê cik çûyîn. Ji ber wê yekê ez û ew nûke gelek diaxivin û me ser hemû û tiştê wî axiftî û dilê xwe yê mirtah kirî. Yani xwîşka min jî bo Zehye ka çawanê kiça Fazil Mîranî bo Zehye, Zehya Fazil Mîranî û xwîşka min jî bo Zehya Selah Mîranî. Ew wextê xwîşka min ji malê çûyî kakmekî saet pêncê spêdê. Paşê babê min û birayê min ketine dewrê çîroka çêkem bû eşîra mîra gotî bû kiç ya hatî serekî xwe lê dayî yek hatî li nexweşxanê aqlê wî berze bûyî yani ev çîrokên hemû bêbineh bêbingeh bû çêkirin da xelkê me mîra û eşîra me ya mîra devê wa bigirin. Tu digehî negotin Wehîd tehdîd lê kiriye, tehdîda bi kuştinê kiriye. Heta vê saetê jî şikayet heye ji rexê Nesrînê venê, şikayet heye ser Wehîdî û ser babê Wehîdî ew tehdîda li vê keçê hatî kirin. Yanî ewan kire dîayet ku Nesrînê tirbêlekê ya lê dayî û ya li xestê û eqlê xwe yê ji dest dayî û ne Çend kes bibînî tu wez'ê wê xirab e. Ev ev diaye kiribû Selah Mîranî Wehîd Wehîd Mîran. Eyne ka çawanê Fazil Mîranê kiribû diayet ta jî danabû gotibû kirçan bû li cihî de avêtiye. Selah Mîranî jî tu zanî ev însanên emnî kak mekî. Senaryo çê dike bes senaryo wextî ne. Eva piştî 20 sala û xişka min û xwe dihêt dê bo we hemiyê bo we behs biket eva min jî got û ew xwe jî înşallah dihêt dê bo we hemiya û raya giştî û eşîra mîra dê bo we hemiya par veket. Yanî te gotî hereşa kuştinê a li ser min, xwişka te hereşa kuştinê a li ser, eve hemîş layê Wehîd Selah Mîranî ve û Selah Mîranî. Hewa herduka jî polîsê agedar kirî. Em jî li vê re her kesî agedar dikeyn, eger Nesrîn Selah Mîranî yan Welîd Selah Mîranî Xwedê neke tiştek ji ser bihêt, berpirsê êkê Selah Mîranî ye û Wehîd Selah Mîranî ye. Ew in berpirsên êkê eger Xwedê neke tiştek ji serê ewa bihêtin. Rast e gotina min? Belê kak Mekî, Belku em hez kin ev vîdeoya, ev vîdeoya kak Mîran em hez kin ev vîdeoya bibîte belge bi hewa. Çi yanî vê axiftina min dûbat ke eve, dubare ke eve ku her tiştek bi serê ewa bihêt, kî ye berpirsiyar? Her tiştekî bihête serê min û xwişka min navê wê Nesrîn Miho ye. Çunku li vêrê Holanda em nasyar in Miho. Nesrîn Miho û Welîd Miho. Ez Welîd Miho me. Tiştek bihête serê min û xwişka min Wehîd Miho berpirsyar e û Îbrahîm Miho berpirsyar e. Îbrahîm Miho yanî Selah Mîranî. A, navê wî Îbrahîm Miho ye, ne? Îbrahîm Miho ye, belê. Li gor pasaporta Holandî Îbrahîm Miho ye. Û ya Wehîdî çi ye? Wehîd Miho ye. Wehîd Miho. Yanî Wehîd Miho, Îbrahîm Miho eger berpirsên êkê ne, eger tiştek li serê Welîd Mihoyî bihêt yan Nesrîn Mihoyî bihêt. Belê, eve me polîsî, kak Mekî, me polîsê Holanda min sê şikayet hebûn li ser babê xwe derheqa Ebdulezîz Xoretî û şivanê 17 salî min li wê rê min gotiye polîsî êk min bikujit li şari'î Îbrahîm Miho Wehîd Miho berpirsyar e. Ê teb'an Teb'an dibêjin kak Mekî aqilê Welîdî yê şûştî û yê înayî li layfê danê. Na! Selah Mîranî te berî 20 sala te neheqî li Nesrînê kiriye û te neheqî li min kiriye, te neheqî li dayika min jî kiriye. Yanî ez biçime kîtaba malê, kîtaba malbatê kak Mekî gelek in, gelek in. Bes ez nuka behsa xwe dikim û behsa xwişka xwe dikim. Belê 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 vêca kak Yani ev însanê wekû Selah Mîranî cîhazê emnî danê kak Mekî müdîrê aşayîşê bû cîhazê emnî bû tata mala xwe jî her müdîrê aşayîşê bû yani mala xwe da jî müdîrî dikir yani ev ye netîce ku tu ku tu malekî tu bi xirab key Yani eqliyeta eqliyeta eşkencê û müdîriya asayîşê eyalê xwe jî birêve bir. Bi eqliyeta ya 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 tawanbarî. Çawa fazil yani mücrim in mücrim yani mücrimek bibîte xwe aidê çike. Mücrimek welatekî birêve bedê çike. Dewlet. Yani ev îtirafa Bila hemû guhdarê me bizanin, taybetî eşîra mîra bizanin. Kes nahêt layfekî danê behsa babê xwe biket negatîf. Yanî bab em hemiyê mezin bûyî me hemiyê aqilekî heyî. Bab gelek e. Bab gelek e bes babekî şirûştî bit. Ne babekî zulmkar bit. Te'dayî li mala xwe biket û te'dayî li xelkê jî biket kak Mekî. Te'dayî gelek li xelkê kirî. Gelek cara babê min û xwî bû min gotî. Kurê min, hekî ez rojekî tiqaet bûm li Kurdistanê, ez neşim li Kurdistanê bijîm. Min gotê boçî? Boçî baba tu li Kurdistanê neşî bijî? Gote xelek dê min kujet. Gote xelek dê min kujet. Ez vê rê dengê xwe digihîme Selah Mîranî. Were Holanda, were Holanda, em vê rê mehkemeke adilane bikin. Çünkü Kurdistanê me hiç bawerî mehkema Kutoy min nîne ebeden. Mehkema Kutoy û babê Kutoy me li wêrê bawerî nîne. Şikayeta te heye li vêrê, tu zelam bî were vêrê. Bi şikayet heye û Nesrînê jî lê şikayet heye. Em vêrê em dê zane ka kî kî azar kiriye. Digerim. Belê qurban. Azarê te û êşê te tê digehin kak Welîd. Çunke kes nahête kes nahête pêl babê xwe biket. Em vê hemî dizanin. Bes bab jî divêt yanî dewrê babî bînet. Ma ji ber wê yekî hîwa kurê Fazilî jî ev e 25 sal e an 30 sal e ew rûdana xwişka wî hatî kirin heta ev rike gel Fazil Mîranî nakivit gel babê xwe. Walla yanî hîwa ji ber hindê ye ne sebebekê mezin ew e. Yê mezin e, yê aqil e, însanekî zor aqil e, zanî babê wî çi pîs e û çi gendel e. Heta ev e 25 sal e, 30 sal e hîwa yê li Amerîkayê gel babê xwe yê xilas bûyî. Ji ber wê yekê ez yek tişt tenê poşman im, diviye ez berî 20 sala bihatima di vî tayfî danê. Wellî bi rastî ev e yekê wekî Selah Mîranî, Fazil Mîranî remzê Partî Demokratî Kurdistanê jî ya. Ev ev hikûmdarê Kurdistanê ne. Yani ev mujrima bere xwe çi cerîmet beramber zarokê xwe kirîn. Ev ev hetmen çi rehmê miletê Kurd jî ranabin. Ya rehmê kurê xwe nebet, yê rehmê kiça xwe nebet, rehmê miletê xwe jî nabetin. Ev însanê mujrim in divêt bêne bêne dadgehkirin dadgeha gel. Yani êkê êkê wekî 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 Salah Mîranî yan Fazil Mîranî divêt bêne dadgehîkirin bila em ê bibînîn pile û postê teyna Partî Demokratî Kurdistanê û li Kurdistanê. Kak Welîd pirsyara min vêre Di vê salê de eva tu hatiye li gel me û te ev nênî eşkera kirîn. Selah Mîranî çi peywendîke te nekirin yan Fazil Mîranî yan çi hewl nedan ku tu bêdeng bibî û berdewam nebî? Na belê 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 kak mekî rêka Wahîdî gelekî li gel me axift Wahîd. Yanî hez dikir ku min qanih bikin, min razî bikin ez bêhme li Kurdistanê û em hemiyê ez bêhme di layfekî danê ez tenezulê aftinê xwe bikim û taybetî taybetî kuştina Ebdulezîz Xoritî bû wa gelek bû. Çunku ya şivanê hêjta eşkere nebûye. Bes qeqmekî mistûn xwariye ez çi tenezulê li axiftinê xwe nekim. Û vî hukmê Kurtoyî jî ez naçime li Kurdistanê çi zeman nîne û min hemûyê rafid kirî. Quto kî Quto kak Welî? Ez Quto peyva Quto Elî Baba ye Elî Baba. Belê. Elî Baba ya. Ê kak mekî ji berî ez ji bîr bikim Min hez kir ez vê jî bêjime ser derheqa zulma Fazil Mîranî. Ew wextê Fazil Mîranî wezîr bû, wezîrê daxilî bû li Hewlêrê. Kiçek li wezaretê danê, kiçeka cihêl bû li wezaretê danê cinsî tecawiz kiribû. Ew ew kiçe nûkeya li Almanya ye. Ew kiçe wî wextî firê kire Almanya. Û pare danê ku heb biçit xwe berze ket. Yani Fazilî Fazilî tecawiz yan te'dal kiçekê kir ker wezaretê şûd kir. Wezareta Daxilî belê. Û piştî wê pare dane kiçê hat bête Elmanya ku xwe bêdeng ket. Belê. Ev jî êk ji wa sebeba bû ku Fazil Bînanî ji wezaretê dûr bêxe. Belê, belê. Ev xwe babetê vê kişê min hinde tiştê zanîn, dê rojek hê dê wê ji ser av bîn. Ez hîvîdar im ew kuç li gul me heye bête di bernameyê me de bavêtin. Tawanên Fazilî bo me eşkera ket ka çi bi serî înaye. Kak Welîd gotina te ya dîmahîkê çi bû û van herdu micrima Fîzîkî babê te ye bes bi ruhî tu babê xwe nanyasî. Selah Mîranî, Fazil Mîranî. Evet bila Fazil Mîranî jî bizanin ev e berê ve piştî sih sala ji nîkanê em dizanin kiça wî ya sax e ya li Amerîka ne û jiyana xwe diket û piştî 20 sala ji nîkanê min kontakt kir gel xwişka xwe Nesrîn bila ev her du zalim e ev her du qatil e ne ev her du qatil e tenê cemaetên û rêberên Partî Demokratî bila hemû bizanin çi cara rastî namîn te li tariyê danê. Çi cara rastî namî te li tarî de îlla rastî eşkere bet. Kak Mekî ji berî ez vî layfî bihêlim û xatirê xatirê xwe bixwazim min nivîsiye li kîtaba xwe danê êk nuqteya muhim e kak Mekî derheqa şivanê 17 salî. Şivanê 17 salî me agahîdar kiriye polîsê Holandî û axir me'lûmat wekû ez pê hesiyayîm kak Mekî mala şivanî li Qesrûkê ye. Qesrokê. Qesrok beramberî gundê me ye, gundê Mîra, navê gundê me Xelîkan e. Xelîkan jî ez li Xelîkan peyda bûme. Beramberî Xelîkan li Qesrok e, mala binemala Şivanî diyar e li wêrê ye. Ez vêrê vê layfê de dengê xwe digihîme vê binemalê, bila peywendiyê li me bikin. Em bişên vêrê dawayekî mehkemeyê ser Salah Mîranî vekin, ew jî bihêne pêş. Mala Ebdulezîz Xoritî nekir, bila mala Şivanê 17 salî sala 86ê li minteqa Sêdera li Şêxa nêzîkî Akrê bi dara hate kuştin, qetilkirin. Ez ser vî kesî gelekî rast. Bi destê babê destê Salah Mîranî ket bîte babê te wek fîzîkî. Belê belê destê Selah Mîranî û navî wî çi ye yêdî Ebdulsitar û ku remaye û remaye navî baş nizanim Ebdulsitar min wênî wî ez şêm bi wer firêkem. Belê belê belê. Ev şivane bi zorê bi tuhmeta casûsiyê bû Sedamî hatibû kuştin bi dara. Ev jî Selah Mîranî ne carekî ya gotî bi seda cara yê gotî me. Mala xwe danê. Ji ber wê kî hêvî dikim vî binemalê peywendiyê li min bikin, li mekî bikin, li hevalê me bikin, dostê me bikin da em li vê rê li mehkemeyên Ewropî, mehkema Holanda ez çîn bibime wekîlê we û arîkariya we dikim ku hûn jî bigihîne heqê xwe. Destê te xweş kak Welî spasiya te dikim rastî dubare ez dê bêjim Nimûnet wekî te li Rojhilata Navîn cîhanê dikêm in, ne li Kurdistanê di cîhanê ke bavê wî qatil bît û bihêt dijî bavê xwe bavêt û bêjtê tu qatilî û te xelkê bêgunehê kuştî. Eve eve tiştekê gelekê mezin e. Eve dê mêjû bide nivîsît kak Welîd. Eve naveke yanî te bi xwe çêkir, rastek te eşkera kir ku ku li dinyayê nimûnet wekî Te gelek kêm. Ez gelek spasiya te dikim ku tu beşdar bûyî. Ez gelek spasiya te dikim ku tu daymen peywendiyê me dikeyî û me peywendiyê baş ê te yî. Tu birayekê berêz î û em hemî hêza xwe û em çalakvan hemî pêk ve bi hemî quweta xwe bi qelemê xwe me qelem û wereqetê min çi Sîleh û ma sîleh nînin. Em yê li gel te û em vê rêkê bernadeyîn û zîndaniyê di Behdîna silavê taybet yê dibû te hey kak Welîd min ji bîr kibêj me te ji ber ku di peywendiyeka telefonî de li gel kesekê me yê nêzîk hatibû kirin taybet taybet pisyara te kiribû ku tu wê çanî. Me jî got bûye Welîdê Paşa û bûye berdewam e jî Welîd li ser vê rêkê. Ez sozê dime her çalakvanekî min destê xwe daye we Heta axir nefes. Û kes bila bila bêjin Welîd yê aqlê xwe berze kirî, bila bêjin Welîd yê şêt bûyî, yê dîn bûyî, bila bêjin. Bes heta axir nefes ez gel şoreşa hejara me û feqîra me û dimayîkê serkeftin ya me ye. Her bijî spas bo te tu berêzî bînerêt hêja bînerêt berêz em dihêne dîmayîka heleqa xwe li gel kak Welîdî Û spasê hewa dikem ku hewa guhdariya me kirî, navbireka kurt û dê zivrîne dev hewa be.